هەڵبژارتنین لە کوردستانی ژالی ترکیەوە ژی جەنێژبەتی شۆپاندن. تایبەتی ژی ژالیە پسپۆرین پەیوەندی ناودەوڵەتی وێ. پسپۆرین ترکیە یەن کو دچارچۆوەیە داهاتووین کوردستانی دا بالی دەکشینن سەر گرنگیە ئەنجامین هەڵبژارتنان، دیار دەکەن پشتی هەڵبژارتنن حکومەتە کوتێ ئاواکردن ji bo berdewamiya istiqrara li Kurdistanê jî vê giring be. Emrah Kekîlê ku di saziya ramanan setiya nêzîkê hikûmetê de berpirsê lêkolîn Iraqê ye û wek çavdêr li Kurdistanê di hilbijartinan bişopîne, dibêje encamên hilbijartinê ji bo berdewamiya têkiliyên Ankara û Hewlêrê dê diyar kerbe. Aslında KDP gücünden bir şey kaybetmemiş. Yani KDP hala. Li ser navê setayê wek çavdêr ez ê derfet bibînim ku van hilbijartinan bişopînim. Wekî hûn dizanin di heyamekî nêz de li seranserê Iraqê hilbijartinek pêk hat û partiyên Kurd serkeftinekê mezin di van hilbijartinan de bi dest xistin. Taybetî jî PDK da diyarkirin ku hêj li herêma aktoreka herî bihêze. Di vê hilbijartinê de jî em pêşbînî dikin ku heman encam derkeve. Ev hilbijartin bêguman jalî Enqerê ve jî ji nêzvetê şopandin. Ji ber ku encamên vê hilbijartinê dê ji bo hikûmeta tê avakirin û ji bo berdewamî û pêşveçûna peywendiyên Enqere û Hewlêrê dê diyarker be. Psporê lêkolînên Rojhilata Navîn yê saziya Bilgesama ku li Tirkiyeyê yek jî saziya girîngya Ramanê Alî Semîn jî wek Emrah Kekîlê dibêje parastina hikûmeta Kurdistanê ya heyî ji bo berdewamiya têkiliyên Ankara û Hewlêrê dê giring be. Bunun en önemli yapılanmasından birisi. Ev hilbijartinan dema ku em jaliyê Tirkiyeyê ve dinirxînin li Herêma Kurdistanê ji bo Tirkiyeyê jî birêveberiya heyî re tevgerîn bifeydetir e. Yani bi PDK'yeke ku serkêşewî Mesûd Barzanî dike û bi hikûmeteke ku serkêşewî Nêçirvan Barzanî dike dê bi Enqerê re baştir pêk bikin. Ji ber ku ji berê ve tecrübeyek heye, duwarê siyasî, dîplomatîk, neft û gaza sürüştî de hejmareke zêde rêkeftin û peyman hene. Psporên ku di têkiliyên navneteweyî de balî dikişînin ser bawerî û pêşbînîtiyê, amaje dikin ku di 15 salên dawî de di navbera hikûmeta Tirkiye û hikûmeta Kurdistanê de hîmê baweriye hatiye avakirin û ev yek ji bo dahatiya têkiliyên her du aliyan jî dê diyar kerbe. Vural erişmiş. Kurdistan 24, Ankara.